Dîsa rojek nexweş û belengaz veguherîbû şev. Şev tarî bû, ez tim bi tenê dikişînim axîn û nalînên xwe yî zalim. Kesekî min tuneyî, dilê min î kal hîn wekî 14 salî bi hatina pîra bi gopal xwe zaf dixemlîne û xwe dixapîne. Ev jî min fehm kir. Giriyên her kesî li ser miriyê wî tê. Hemû derdê dinyayê ez xistim bin destê xwe û hemû derd li min bû kawûsa tariya şevê. Ez ketim fikira. Mejiyêm vegeriya bû mêvanê demên kevnar. Ez her tim kal bûm, ciwantî nebû para min. Ez wiha xwe diguherim, ez xwe wa diguherim, qet xew li çavê min ê westiyayî.